Çavkaniye ke berpirs ji hêzên Sûriya Demokratîk Hesede ji tora medyaya Rûdawê re hûrguliyên tevlîkirina şervanên Hesede di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de li gorî rêkeftina 29 çileyê eşkere dike. Dide zanîn ku hîna 8,000 şervanên Hesedê nehatine tevlîkirin. Li gorî wê çavkaniya ku ji Rûdawê re axiviye. Sê lîwayên Hesedê di çarçoveya avakirina firqeya şêst ya artêşa Sûriyê de li baregehên ku li ser hev yani hatibûne kirin li Hesekê ku li Hesekê li çiyayê Kewkew baregeha Qesrikê ye, li Qamişlo li bingeha Terteb û li Dêrikê jî li ketîbeya Dêrikê bicih bûne. Ev her sî lîwa li van her sî cihan bicih bûne. Heman çavkanî gotiye endamên lîwayan dê bi qunaxan li Akademiya Serbazî li gundewarê Şamê bêne perwerdekirin. Di heman demê de fermandarên lîwa û ketîbeyan dê li Kolêja Şer li Hemsê bêne perwerdekirin. Çavkaniya Hesedê amejeboyekê daye ku proseya valakirina baregehên Hesedê û radestkirina wan ji reveberiya sivîl ya parêzgehê re berdewam e. Sedema netemambûna proseya tevlîkirinê ew e ku hejmareke şervanên Hesedê hene ku li gorî hejmara ku di nava lîwayan de li hevkirin li serhatiyekirin pir zêde ye. Yani hejmara şervanan ji wê hejmara ku hikûmet û Hesedê li ser li hev kiribûn ji bo bicihkirina wan di nava lîwayan de gelekî zêdetir e. Lewma got û bêj ji bo bicihkirina hemû şervanan berdewam in. Derbarê hejmara şervanên Hesedê wê çavkaniyê gotiye ku hejmara şervanên Hesedê piştî bûyerên dawiyê yên li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê 20,000 şervan mane. Da beşkirina wan niha bi vî awayî ye. 4,000 şervan tevlî hêzên ewlekariya hundirîn û saziyên ewlekariyê bûne. 5,000 şervan tevlî sê lîwayên nû hatiye pêk anîn. Tevlî van lîwayan bûye. Nêzîkî 1000 xortên Efrînê şervanên Hesedê li gel malbatê xwe vegeriyane bajarê xwe Efrînê. 2000 xortên diniyên Efrînî li bendêne ku bi awayekî hemahing vegerin û tevlî firqeyeke serbazî li wir bibin ku li hevkirin li ser bêkirin. Derbarê malbatên şehîd û birîndaran yên Hesedê çavkaniyê te kes kiriye ku di navbera saziyên Hesedê Wezareta Berevaniya Sûriyê de hemahingî hatiye kirin ku wezaret dê hemû xizmetguzariyan û wekî mûçe û xizmetguzariyên din pêşkêşî malbatên şehîd û birîndarên Hesedê bike. Di dawiyê de çavkaniya Hesedê gotiye hîna 8,000 şervanên Hesedê hene ku tevlî tis saziyeke serbaziyan jî emnî ewlekarî nebûne got û bêj ji bo dîtina çareseriyan ji bo bicihkirina van 8,000 şervanan berdewam in.